Ziman derguşa hemû afrandinên mirovan e, derguşa çandê ye. Em Kurdin, zimanê me jî Kurdî ye. Zimanê Kurdî nasnameya me ye. Em ê her tim piştgiriya zimanê xwe bikin. Roja zimanê dayîkê ya cîhanê li me teva pîroz be. Bi Kurdî biaxivin, binivîsin û bixwînin. ترقینا کهونه هاوینکی بو سالخداینا را بردویان لپی خوهشتن جه هنگی و قلنگین دمی لسر باسکین خمن روژا گازی رفی کسران دکن گازی رفی کسران دکن